Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re behsa tefsîra sûrê qelem me dikir. Heftiya derbasbûyî em li ser herfa nûnê sekinîn. Nûn çi ye ev herfa di serê vê sûrê han de? Di vî sûrê han de herfa pey nûnê herfa wawê ye. Ev jî herfeke muhîm e, wel qelemî. Ew waw di wir de maneke wê heye di zimanê erebî de. Ev waw jê re tê gotin wawa qesemê. Yanî wawa sondê ku Rebbê alemê bi qelemê sond xwariye. Lê belê ez dixwazim beriya ku em behsa ayetê bikin di vir de xisûseke muhîm heye. Tedî Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de sond dixwe. Malûm e di zimanê erebî de sond exleb exleb bi sê herfa tê kirin. Yek jê waw e, yek jê bê ye, yek jê jî tê ye. Tê caran em bêjine wellahî, bîllahî, tellahî. Ew wawa serê Allah, lefzê Allahê, ew bêya serê lefzê Allahê, ew têya wê nayê serê wê, mana ku ez sond dixwim. Dema gote wellahî ew waw tê mana ku ez sond dixwim. Di vir de jî eynî waw hatiye. Wel qelemê, ez bi qelemê sond dixwim. Ev wawa serê lefza qelemê û serê lefze lefzê Allah, lefzetullah, her du waw eynî waw in. Wel qelemî wellahî. Ev her du jî wawa qesemê ne. Malûm e di Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de carna bi ser zatê xwe, carna jî ser hinek Tişta sond dixwe. Bi vî şekilî di gelek ayetê Quranê de em leqayî van sondê hanekê tên. Di Qurana Kerîm de Rebbê Alemê di heşt ciya de ser zatê xwe sond xwariye, ji xeynî vê ser pêxemberê xwe aleyhîsselam, li ser Quranê, li ser melaîkete, ser roja qiyametê, di kaînatê û mayê ku di nava kaînatê de ne, li ser gelek tişta Ji te re bêjim sond xwe mesela we şemsî we leylî. Vî şekilî gelek sûre û ayet hene ku wel esrî mesela ev tev ew wawê di serê wan de tev mana qesemê ye. Îdî di vir de alimê Îslamê gotine baş e Rebbê alemê çima sond dixwe? Tevî malûm e dema ku em bêjin însanek bi xwe jî Dema son dixwe însan dibêje wela vê tiştekî muhîm bêje yanî em bêjin bala însana dikişîne. Îdî di vir de Rebbê alemê sond xwariye. Malûm e ev sondxwarina Rebbê alemê mufesirê îslamê bala wan kişandiye. Mesela ev El Malî heye Hamdî Yazir Xweda jê razî be Xweda rehma xwe lê ke înşallah. Di serê em bêjin sûrê esr de Tê bûye wel esrî. Wel esrî li ser vê wel esrî ku Rebbê alemê bi esrê sond xwariye ji te re bêjim deh pel nivîsandin. Deh pel. Yanî li ser vê peyvganekê nivîsandiye. Dîsa mesela Îmamê Qurtubî Xweda jê razî be tirê ew bêje wetînî. Ez sond dixwim bi tînê, bi hejîrê we zeytûnî, bi zeytûnê. Li ser van gelek mesela em bêjin pel nivîsandiye. Îdî têrî malûm e Rebbê alemê sondxwarina ji xeynî zatê xwe qedexe kiriye. Em nikarin bi ser tiştekî dî em sond bixwin. Lê belê baş e Rebbê alemê em bêjin çima sond xwe bi tişt nedî? Evan ji te re bêjim sondê ha ji bo çi ne? Ya di duwa dema ku însan sond dixwe ji bo xatirê însanekê dî Te baweriya wî pê bînî. Yani weke ji bo xatirê bawer bike. Tu dibêjî ez nexla go yek ji me bawer neke ya em bêjin wellahî ne wisa ye lo wellahî. Dema me gote wellahî ew însan ji me bawer dike. Ji bo baweriya wî em sond dixwin. Ê belê baş e Rebbê alemê. Ji bo kî jê bawer bike sond dixwe? Haşa. Eger ku mu'min bin, ji bo xatirê mu'min pê bawer bikin, ji xwe însanê ku baweriya wî bi Xwedê tune be, yanî ji xwe ne mu'min e. Yanî ji xwe mu'min di her hal û kariyê de ji xwe Rebbê xwe Xweda ji xwe re kiriye Reb û baweriya wî pê tê, wêngê mu'min ne hewcê bi bi sondê ne. Eger em bêjin Rebbê alemê ji bo xatirê ku kafir bawer bikin, ê ji xwe navê wî kafir e, çima ew ê Rebbê alemê bêje bere kafir bawer bikin? Ê ev jî nebû. Ê baş e, gelo ev sondê hango Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ayeta de ku sond xwe gotiye wel adiyatî wel leylî wel şemsî wel asrî we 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 ji te bêjim ev we çi ye? Ev we çi ye? Çima sond xwariye? Malûm e em bê bizanibin sond xwarina Rebbê alemê ne weke sond xwarina însana ye. Tevî malûm e dema însan bi tiştekî sond bixwe însan qîmet didiyê de. Te car nav nav însanê me de bi bi serê felan kes o. Yanî ji bo qîmet didinê danî. Ne ku mesela haşa ji bo tiştekî yanî bi qîmet didine wî însanî. Îdî Rebbê alemê haşa qîmetê nade çi çi tiştekî ji bo xatir em bêjin li bo ji bo li ba wî nake zehf bi qedr û bi qîmet ya jî em bêjin wî muqeddes wî teqdîs bike wî em bêjin mezin bidêre. Rebbê alemê Înna Allah ala kulli şeyin kadîr e welillahi xezainu welillahi mulku semawati wel ard. Mulkê ard û asîmana tev ê wî nakêne. Yani di vir de ev sondxwarina Rabbê alemê ji te re bêjim yanî ne weke ya însana ye. Û di vir de te dît çawa peyvika salatê heye te bêje wesalatu salat. Te malûm e salat bi sê mana tê. Maneke selatê mana wê em bêjin dua ye. Yek jê nuzûla rehmetê ye ya di dua jî limêj e. Em bêjin heyya ala salah. Lê belê di ayetekî de Rabbê Alem bêje Innallaha ve melaiketehu yusallûne alen nebî. Xweda û meleketê wî selata didînin tînin li ser ser pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam ser ser pêxemberê me. Aleyhissalatu vesselam. Eger ku em vê salatê di vir de em bi mana li mêjê bigirin, haşa wêngê tê manê Xweda û milyaket ji pêxember re li mêj dikin. Lê belê em zanin ku ev salat di vir de ne bi mana li mêjê ye. Êdî sond jî ew jî ji bo Xweda ne bi wê mana ku em bêjin yanê însan însan îstîmal dikin ne bi wê manê ye. Malûm e li cem ereba Tevî malûm e tiştê wayê nivîsî tune bûn. Weke vê za em bêjin em bêjin kompîtur yanî bîlgîsayar hebin û ez ji te re bêjim tiştê nivîsen tev tev bi dev bi dev bûn bi dev. Her tiştê devkî bû. Îcar bo xatirê ku em bêjin yekî yekî tiştek kir bo xatirê ku baweriya pê bî pê were. Eger nenivîsî nenivîsîn ê lazim e tiştekî bê bêjin ku bikin ku ew însanê li hemberê wî nake em bêjin Pê bawer bike. Îdî li cem wan sond hebû. Însanê ku sonda xwe li ser sonda xwe nesekinîbûya, li ba wa însankî neqenc bû û digotin ev însanê han ser soza xwe sonda xwe nesekinî, ew ê musîbetek were serê wî nekê. Îdî malûm e dîsa di zimanê erebî de, zimanê kurdî de jî wiha ye, dema ku te sond xwar, Meqseda te ne sondxwarin tenê ye. Erê sond e, lê belê ew tiştê ku tu piştî sondê bêjê meqsed jê ew e, sondxwarin ew e. Êdî dibêjin ereb bêjin fi'lu şert û ceza'u şert. Tê dema ku te gote te gote wellahî Mana wê çi ye? Ez son dixwim Xweda. Ê ku li te dihisîne disekine. Disekine. Dibê gelo evê însanê han sond xwar ew ê çi bêje? Di zimanê Kurdî de jî wiha ye, zimanê Erebî de jî wiha ye. Ya dibêjin fi'l û şert û ceza û şert. Îdî ev fi'l û şert, ceza û şerta wê çi ye? Ew ê çi, em ê çi bêjin? Em benda wî însanî ne. Ê ku sond xwar, ji te re bêjim, Yani însan benda wî nakê disekine û ka ew ê çi bêje. Îdî sondxwarina di Quranê de jî meqsed ne sondxwarin e. Piştî sondê ew tiştê ku tê. Maqsed bal kişandina bi bal wî çiştî ve. Yani dema ku em ji te re bêjim em sondê ku Rabbê alemê sond xware di Qur'ana Kerîm de em dimeyizênin gelê temaşevan hêja Rabbê alemê li ser gelek tişta li ser kaînatê û mayê gotê de li ser teva em bêjin sond xware. Mesela bi şevê bi şevê û bi rojê Rabbê alemê sond xwariye. Yani îca alima gotina şev û roj malûm e her tiştî di xwe de digire. Wê demê Rabbê alemê her tiştê ku di nava şev û rojê de bi wan teva sond xwariye. Yan jî Rabbê alemê bi mê û nêr sond xwariye. Malûm e di her mexlûqat de mê û nêr hene. Tê maneyê ku temamê mexlûqat dikeve binê de. Ya jî em bêjin yek û cuhd. Em bêjin wan sond xwariye. Malum e di kaînatê de ya her tiştî ya ya em bêjin ya yek e ya cuhd e. Tê fehmê ku yanî bi vî şiklî Rabbê alemê mayê ku di erd û asîmana de heye bi her tiştî sond xwariye. Ca Îmamê Suyûtî Xweda jê razî be Gotiye di meqseda vê sonda han de, sondê ku Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de xwariye, dibêje di vir de peyvikek heye em bêjin nehatiye gotin wir de mehzûf e. Ew jî çi ye? Rabbê Alemê dema ku tiştekî sond dixwe, mesela weke vê weke vê mîsala me, Dema ku wel qelemî yani ez son dixwim bi qelemê di wir de her wekî bêje ez son dixwim bi Rebbê qelemê. Di wir de Rebbeke key peyvika rê Rebbê di wir de mehzûf e. Yan jî ji bo xatirê ku em bêjin te dît ereb Ehlaq û rêza we vî şeklî bû. Ji bo xatirê ku ew jî fêm bikin em bi zimanê we Quran hatiye ji bo xatirê wê nakê em bêjin Rebbê Alemê sond xwariye ji ber ku wan jî evan tiştê ku Rebbê Alemê pê sond xwariye ji wan re tezîm dikirin wanekê qedr û qîmet dana wanekê Rebbê Alemê ji bo xatirê ku adet û rêza wanekê ew jî bi zimanê wan bi wa re xeber da. Ya dawî jî raya Îmamê Suyûtî Xweda jê razî be. Rebbê alemê em bêjin qedr û qîmet daye vanekê ji bo xatirê vê Rebbê alemê em bêjin erê yanê sond xwariye yanê ji ber bo xatirê ku mîsalen erê qedr û qîmetê vaneke lê xisûsen ê ku ev çêkirine çi ye? Ê ku erê van tiştê wisa bi qedr û qîmet lê belê Ê ku ev xulq kirine kî ye? Li ser xaliqê wan e kê di eslê xwe de sond hatiye xwarin. Î dema ku em vê mijara xwe em em bi nev em bêjin, em ê çi bêjin? Ha di vir de ku mufesirê me jî Xweda ji we razî be, yani exleb li ser vê raya han îtîfaq kirine, gotine meqsed Ji van sondê ku Rebbê Aleme di Qur'ana Kerîm de sond xwariye, ne meqsed ew peyvika sondê ye. Ferz kim em bêjine wel esrî yanî ez sond dixwim bi esrê. Meqsed ne peyvika esrê ye. Ew ew kelamê ku di pey de were meqsed ew e. Innel insane lefî xusrîn. Em bêjine Muheqeq misoger di însan di xesaret û di ziyanê de. Rebbê Alemê ji bo xatirê ku bala me bikişîne bi bal wê xesaretê ve, Rebbê Alemê bi çi sond xwar? Bi esrê sond xwar. Meqsed ne esr e. Di vir de jî erê Rebbê Alemê erê em bêjin bi bi qelemê sond xwar, Lê belê meqsed ji vê nakê yanî ne ew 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 qelem bi xwe ye ew meqsed ya ew cumla ku di pey de were ew e. Û ya dawî Rebbê alemê, Rebbê kaînatê ye, Rebbê me ye. Ew çi son dixwe naxwe em nikarin tiştekî bêjin heqê me jî tune. Em ê çi bikin? Em ê ya Rebî me îman anî, em ê îmanê bi Xwedê bînin û Xwedê ji me re çi got? Weqalû semî'na we ata'na ya Rebî me bihîst me îtaat kir ya Rebî. Me bihîst me îtaat kir ya Rebî bi vî şeklî em îtaat dikin. Yani em tiştekî napirsin ji ber ku yani ev nakê gotinê Rebbê me ne. Îdî vir de Rebbê Alem bi qelemê sond xwar. Nûn wel qelemî we ma yesturûn ew ew maye ku em bêjin qelem dinivîsîne. Îdî malûm e qelem. Ayeta serê Sûrê Eleq de Rabbi got Rabbi Alemê gote got îqra bixwîne di vir de emir heye di vir de jî bi qelemê sond xwar. Yani ev jî mana manek heye di nav elaqek heye di navbeyna wan de navbeyna qelem û em bêjin xwendinê. Îca malûm e lefzê îqra bi emir hat lê ê wel qelemî yanî sonda bi qelemê yanî qedirdayîna bi qelemê. Di vir de jî me alime gotine yanî xwendin lazim e her kes bixwîne Rabbê alemê emir kiriye lê belê nivîsandin qelem malûm e sembola nivîsandinê ye. Nivîsandin her kes nanivîsîne. Ê karibe ew ê binivîsîne, ê alim be, ê zana be ew ê binivîsîne. Weke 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 mesela teşbîh de xeta tune weke çi? Weke ferz û eyn û ferz û kîfaye. Te dî ferz û eyn ew ferza ku her kes lazim e bike. Weke li mêjê em her kes lazim em bikin. Lê belê li mêja cenaze her kes ne lazim e bike. Di wê di wê heremê de, di wê meheleyê de, di wê bajarî de însanek mir Eger du heb mirov ser wî însanî li mêj bikin ew ferziyet li ser vayê dî radibe. Lê belê eger kes neke mesûliyeta tevveke heye. Îdî xwendin weke ferz û eyn e û ev qelem nivîsandin jî weke ferz û kîfaye eger em mîsalekî ji van re bidin. Îdî Rebbê alemê hê te dî malûm min got ev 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 însanê ku muxatebê bi wehyê bûn zemanê pêxemberê me aleyhisselam de muxatebê wehyê yekemîn însanê nexwende bûn xwendin û xwendin û nivîsandina wan tune bû. Her çiya bi devkî bû. Di vir de van ayetê ku hê nû nazil bûne Rebbê alemê Bala wa kişand bi bal nivîsandinê ve. Derî Sûrê Eleq wan ayetê ku nû nazil bû ku ellemel însane ma lem ye'lem. Ellezî elleme bil qelemî ellemel însane ma lem ye'lem. Ew ê ku ew Rebbê ku mayê ku însan nizanîbûn Wan hîn kir wan eliman û nivîsandina bi qelemê wan da hîn kirin. Êdî Rebbê Alemê her wekî di vir de em bêjin bala însana kişan bi bal nivîsandinê ve. Yani êdî ji îro pêştir binivîsîn. Heta vêga we xeber dida, her şêwe bi xeberdan digihîşte hevdu lê belê ji îro pêştir Binivîsînin îdî her wekî Rebbê alemê dema ku got qelem îca pêxemberê me aleyhisselam ev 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 emrê hanekê stan ewî jî gote wehyê binivîsîn. Îca ev qelem ew qelema ku wehyê dinivîsîne û ew nivîsandin jî wehy e. Dî malûm e dîsa gotina alima çima got Rebbê alemê bi qelemê sond xwariye? Malûm e qelem Yanî di di leh û eleyhê wî de şahidebûnê dide. Ewan însanê ku ji te re bêjim malûme emel dikin ew qelem waneke dinivîsîne. Yanî êdî madem qelem dinivîsîne ha haye we ji we hebe we çi emel kiriye. Roja qiyametê hûn ê hesabê vê nakê bibidin. Dinekê em bêjin haye we ji we hebe. Dîsa ê ku ev qelem Malûm e qelem nîmetekî mezin e. Ê ku ev qabiliyeta nivîsandinê daye însana, Ellezî elleme bîlqelem. Kî ye? Rebbê alemê ye. Dîsa malûm e qelemê em bêjin însaniyet tewarûs dike. Îro eger qelem tune bûna me maziya xwe me nizanibû tarîxê ferz ki îro evan em bêjin Qur'ana destê me xwe de jî bi qelemê ye. Qur'an mesela eger ku tedî zemanê Hezretê Ebu Bekir Xweda jê razî be tedî Qur'anê dinivîsênin dixine kîtab zemanê wî de û zemanê Îmamê Osman de jî em bêjin yanî wê Qur'anê zêde dikin. Eger nehatibana nivîsandin heta vêga Erê hafiza ji ber dikir lê belê eger van hafiz tev miribûna ew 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 Quran jî winda bûbûna. Em bêjin Quran bi nivîsandinê gihîşte me. Hedîsê Pêxember aleyhisselam bi nivîsandinê gihîşte me. Tarîxa Îslamê bi nivîsandinê gihîştiye me. Îca malûm e wezîfeke qelemê wiha dîsa heye. Îdî malûm e qelem Ew nakê jî wek em bêjin. Ewka sembola ilm e jî, alima ye jî. Îca însanê xwediyê qelemê lazim e heqîqetê binivisînin. Heqîqet çi be û wê binivisînin. Ji xeynî heqîqetê tiştekî nenivisînin. Malûm e îro qelem ketiye destê neqenca de. Xisûsen ev îro ev ev medya ku em bêjin sosyal medya û vayê dî ev tev ev tev qelem in. Ew qelema wî zemanî ev e bige. Sosyal medya dibêjin ye. Ev nekê qelema vî zemanî ye. Îca ê ku ev qelem destê wan de be karibû wê qelemê qelemê bikêr bînin binivîsînin pê em bêjin lazim e heqîqetê binivîsînin. Zanibin ku Rebbê alemê ew ê hesabê vê qelemê ji wanekê bistîne. Îca malûm e di vir de xisûsen kam bêjin ayetê Quranê ewil meyzenin gelî temaşevanan ev ev nuqteke zehf muhîm e. Zehf muhîm e. Ayeta yekemîn Îqra bû, Rebbê Alemîn gote bixwînin, di vir de jî got Nûn wel qelemî we ma yasturûn. Di vir de jî sûrê di piştî Eleq ev e, sûrê qelem e. Di vir de jî Rebbê Alemê got behsa qelemê û nivîsandinê kir. Ev mana wê çi ka me ji Rebbê Alemê ne got li mêj bikin, rojî bigirin, ew bikin. Ka me jî pêşî dest bi xwendin û qelemê kir. Yanî her tişt bi zanebûn Di vir de jî tê manê ku dînê Îslamê çiqas muhîmiyê dide xwendinê, nivîsandinê, ilim. Yani evan însanê ku haşa dibêjin ew işte dînê haşa ji ilmê, fenê dûr e. Ev ilim dînê Îslamê em bêjin sênc û bend e ji bo pêşveçûnê ve, medeniyetê ve. Haşa ev însanê han derewa dikin, vira dikin. Îftira dikin. Îftira li vî dînî û kitaba vî dînî dikin. Ev kitaba vî dînî bi xwendinê dest pê dike. Eger ev Qur'ana got destê me Qur'ana pîroz li gor nuzûlê hatibûna rêzkirin, li gor nuzûlê ew ê sûrê yekemîn Îqra bûna. Sûrê yekemîn serê serê Qur'anê de. Ê ew ê mana wê çi bûna? Yanî Qur'ana me bi destpêkê de ew ê ku ji me re gotibûna Îqra bixwîn. Ê gotibûna bixwîn. Yani dînekî got emrê wê ya yekemîn Îqra e yanî bixwînin. Dibe ku haşa ev dînê hanekê li hemberî em bêjin xwendin û nivîsandinê be ku ev sûrê di dûa jî behsa qelemê û nivîsandinê dike. Nexêr ev neke îftirayê van zaliman e. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetî Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.